Silav, roj baş, êvar baş hevanno, îşev dîsa ji were nûçe pêşkêş nakim, şeveke taybet e. Îşev dixwazim kesayetiyeke Kurd bi we bidim naskirin. We navê wê muheqeq bîstiye, we dengê wê bîstiye, lê we rûyê nedîtiye, we tu car di jiyanê de ew nedîtiye. Ama em dixwazin kesayetiya Kurd, hunermenda mezin a Kurd nas bikin. Nivîsek heye, dixwazim pêşî ji were nivîsê bixwînim, paşê jî ez ê bername bidim naskirin. Di bernamê de di nava saetekî de em ê çi bikin, çi nekin, em çawa rêve biçin di vê bernamê de. Ez pêşniyaz bi we dikim hûn heta dawî bimerabin. Îşev şevek cuda ye. Bernameyeke cuda ye. Yani ez jî di heyecanê de me. Hevanno Türkan İpek Dilar jê re dibêjin. Nivîs hevala me nivîskar Behice Feride Demir nivîsandiye. Ji bo Nûpelê nivîsandiye. Lê ez ê temamê nivîsê nexwînim. Qismê ku ez texmîn dikim we eleqedar dike yan jî şeva me bernama me eleqedar dike dixwazim ji were pêşkêş bikim pêşî. Nivîs basa êşa bênasnametiyê dike. Türkan İpek bi navê din Dilar. Behice Feride Demir nivîsandiye. Almanya sal 1988. Xebatên Hunerkomê, Koma Berxwedan, Herêma Beka, Vegera Welat, fermandariya gerîla qadên şer, dîlketina destê dijmin cezayê heta ye. Îro bûye 34 sal. Bêguman ev 34 sal çîroka gelek cîwanên Kurd e jî. Lewma jî jiyana stranbêja ku kilama ala rengîn dibêje. Degidî mala min dibêje. Weke daneya 40 salên dawî ye jî. Ew dengê ku di çend albûmên Koma Berxwedan de bênav bê wê nebû, êdî bi nasnameya Türkan İpek bi navê din Dilar e. Êdî em dizanin. Ji salên heştê heta niha Koma Berxwedan yek ji wan komên dengxweş bû ku em heyranê wan bûn. Me nasnameya xebatkarên Komê heta wan salên dawî jî pir nizanibû. Tenê hunermendî, şervanî, dozdariya wan bes bû ji bo me. Heta îro jî Kom endamê wê weke antîke, weke emanetên pîrozin li ber çavê me. Lewma jî hin kes û dengê wan li ku dibe bila bibe qet ji bîra me naçe. Her agahiya di derbarê wan de weke perçeyekî pazilê tabloya li ber me temam dike. Ew dengê ku di albûma Koma Berxwedan ya bi navê Dîlan de 1985. Kilama ala rengîn dibêje jî yek ji wan e. Her çi qas dibêje min li cem xwe xwediya vî dengê merex kiribe jî ew merex nebû sebeba lêkolînekê. Mixabin weke qebûliyekî mirinê em hînê xwe kirine. Em bi xwe ji xwe re dibêjin kesê ku divê komê de kar kirine eger li meydanê nebin muheqeq najîn. Lewma jî em li pê nakevin. Napirsin ka ev hunermend hene, tunene, kîne, li ku derê ne. Çîroka Türkan İpekê jî aynen ev e. Bawerim ji bilî heval û hevkarên wê kes nizane ew kî ye, ji ku ye, aqubeta wê çi ye, niha di kîjan rewşê de ye. Elbet li her qadê malkir, malxwîr hene. Mixabin gelek stranbêjê me bûne qurbana wê xwedîtiyê, wê neheqiyê. Heta yên şehîd jî nayne zanîn û bibîranîn. Ji xwe yên sax tew têne ji bîr kirin. Qasî ku ez dizanim, piştî xebatên Hunerkomê, Dilar, Türkan İpek berê xwe dide kampa Bekayê ji wê derî jî weke gerîla derbasê Kurdistanê dibe, Bakurê Kurdistanê. Lê li wê derê bi şiklekî tê girtin, ceza îqdamê lê tê birîn. Ew nêzê 34 salin girtiye. Heta niha tu agahî di derbarê wê de nehatiye parvekirin. Yan jî hatibe parvekirin jî me nebîstiye. Dengê wê pir zîz, dilşewat e. Strana wê jî pir xweş e. Dilar dîsa stranên weke Gula Welat 1985, Zozan 1987, Şivan û Bêrî 1987, Gula Cîhanê 1987, Qumrikê Sêva Tucaran 1988, Cîrana min 1988 û Gulgulî ha Gulgulî 1987 van stranan dibêje. Hêvî dikim êdî hunermendên me weke Dilarê ne tenê bi qeyd û arşîvan werin nasîn. Bila hemû hunermendê me azad bin, azad bijîn, bistirin
pêşengiya fikrên azad bikin. 34 salin dilar gelek hevalên xwe hîna jî girtîne. Ji dilarê ên wekê wê Silav û rêz ji wan re. Dibêje Behîce Ferîde Demîr. Mîvanê me hunermend Seyidxan e. Seyidxan bi xêr hatî. Êvar baş silav. Ez pir kêfxweşim, pir şam e îro tu mîvanê me yê. Wekê pêşî em ê hinekî basa Türkan îpekê bikin, dilar, ji ber ku tu hevalê wê ê berê yî, ji destpêkê ve bawer dikim yek ji kesên ku pêşî ew nas kiribe tu yî. Paşê jî em ê behsa te bikin, behsa xebatê te bikin. Ka tu çi dikî, tu li ku derî, çima em te zêde nabînin de ekranan de, em ê hinekî behsa jiyana te jî bikin. Lê pêşî dixwazim pirsekî bipirsim. Kek Seyidxan, tê bîra te cara yekem min û te hev nas kir? Bedran careke di silav birêj bo hemû guhêdar û temaşevanan bernameyekî pîroz bê. Tedî cana bîranîna mirov têne bîranekî lê carna jî mirov ji bîr dike di nava salan de sal dibûrin. Lê ez baş dizanim pêrgîmin û pêrgiya min û ya te komlixaya bihatin li derveyî Almanya bajarî Swîsra bû. Lê weka sal belkî nehate bîranbir lê xuyaya piştî heştê û hexta çê bûye. Binêre. Ez te re bêjim çawa bû. Partî çi bû demam tu dîtî teqala şêwekariyê dikir. Xwendinê dikir. Weke ciwanekî di şevekê de di şahiyekê de em pêrgiya bat. Ez nizanim dibe ku nehatiye bîran. Ez hinek behs bikim. Binêre çawa bû. Fermo. Salên nodî bû, min dest bi resîm kiribû. Min ji xwe re resîm çê dikir. Min nû hunera resîm keşif kiribû. Min ji xwe re pêşengê vedikir. Ez diçû mamosteyê min hebû li dibistanê bûm. Yani ji demê min ên herî xweş bû. Ez di jiyanê de pir şiha bûm. Nû ji welat ji memleket hatibûm, di Swîsrê bûm. Min dibistan dixwend. Rewşa min gelek baş bû. Min resîm çê dikir. Gelek resmim komîser hebûbûn, pêşengê em ê vedikir. Rojekî min dî ji min re telefon hat. Got Bedran tu yî min got rêzim. Got ka keremkê were Baselê. Min got ez çawa werim Baselê? Çima werim Baselê? Yek jî ez nas nakim kî çawa ye. Got ez ji komelê telefonê te dikim rabe were Baselê. Zû were nesekne. Ez jî wê demê li kantona Neşotelê bûm. Ez rabûm edî ereba min hebû bi Tîranê hatim pir nayê bîra min. Ez rabûm hatim. Ez hatim midî xortekî bedew ya qişiqlî li ser xwe. Porê de pir xweşik bû reş wisa lev hatî. Wê demê ji ber ku televîzyon tune bû, me hunermendê xwe pir nas nedikir. Ama min nav û dengê Seyidxan bîstî bû. Wê demê huner komê hin vîdeo parve dikirin, kasetê, VHS. Yani rast aynı video hatna. Di wan videoya de min hunermend Seyidxan dîtî bû. Şiklî wî min dîtî bû behsa dîrokê dikir, behsa hunerê dikir. Ez pir şav bûm, pir kêfxweş bûm ku ew kesê li hemberî min gazî mikiriye, dixwaze me bibîne, ez li wê demê li komela Baselê bûm. Mi dî ew kesê di wê kasetê de ew e. Mi dî hunermend Seyidxan e. Pir şav bûm. Te got min navê te bihîstiye ku tu resîm çê dikî li Swîsrê. Wê demê pir kesan resîm çê nedikir. Merîfetê pir kesan tune bû yan jî derneketibû der. Derdora me jî wê demê hinekî teng bû weke rêxistin. Nawaz heqas potansiyela erkên bû wek zamanî. Ne weke îro bû. Şevê me jî pir qelebalık derbas nedibûn. Hêdî dest pê kiribû. û endama mesela 500 kes tevlî şevê me dibûn. Hêdî welhasil te derxist te 1000 frank da min. Te got here yan jî em bi hev re biçin. Çi malzeme îcab dike bikire bîne em şeva Newrozê bû, şeva partiyê bû, çi bû nizanim. Te got çi malzeme, boya, firçe, caw, bez, çi îcab dike bikire Çêkirina pankarta arî rast. Erê. Wê demê pişt sahnê me bi hev re dekora wî çê dikir. Dekor me tim bi desta çê dikir. Ne weke îro bû. Belê. Mi çû anî me min û te bi hev re çêkir zanî. Min û te bi hev re ew dekora şevê mezin bû, êpê mezin bû. Me gel li erdê çê dikir, gel diyar ve dikir. Me dekora xwe xilas kir. Hevaltiya min û te wê rojê dest pê kiriye. Wê ez pir şam e. û paşê jî dişxwe jiyana min û te televizyonê de tim dewam kir. Em bi hev re xebitîn. Heta îro hat.
Bedran vallahi çitibêjin hişete hikmendiyat ya bêjin rabirduye de zêde zîreke te baş te mektuba xwan tik spas dikim. Danasîneka tabi danasîneka xweş û ciyê xwe de bû. Çav li kesên wisa pişekzan digeriya wî wextî de. Di aliyê hunerê de, di aliyê gelek tiştan de tabii metxwast ku di cem me bil kêleka me bin di şahiya de, tişteva de, çalakiyan de, di saziyên heyî de ewana tiştên pîroz in ji ber ku hunermend jî ew e xeyal û hestên xwe yani bi îfadeyê hest û xeyalên xwe hunerê diafirîne. Yekî jî tu bûyî wî wextî di aliyê şêwekariyê de. Ez te spas dikim ku te bîranîn anî bîran. Mala te ava pirkê xweş bû ji xwe serpêhatiyê me yê televizyonê jî ji me TV heta dawî jî ji xwe tê zanîn êdî îcab nake em bas bikin. Rojekî din merû dikare behsa bîranînê xwe bike. Kek Seyid Xan niha mijara me ya îşev ez dixwazim em hinek Türkan îpekê nas bikin. Dilar kî ye? Çawa hûn rastî hevatin? Çawa hat tevlî hunerkomê bû, koma berxwedan we çawa qaset bi hev re çêkir? Cara yekem te Türkan li ku derê dît? Rastî jî ew nivîsa derbarê Tirkanê de ku hatî nivîsandin ji destê tiştekî baş nivîsandibû spasiya wê dikim. Behîce Ferîde Demîr hevalekê me ya nivîskar e. Tamam. Dîca naskirina me çawa çêbû di dema ku hunerkom hate damezrandinê li Almanya wê serdemê de 1983 de piçek nav derket navê hunerkomê belabû li gelek civ de vera. Wê demê jî potansiyel hindik jî bi nil gora îro Kurdistaniyên ku li Ewropa hatibûn piştecî bûbûn taybetî jî li derdora Hanûferê Brûselê îca potansiyel hebû me dixwast li wir jî xebatên çandê birêve. Ew xebatên çandê çi bûn? Li gor pêdivî û daxwazên me yên çalakiyayên şahiya tiştên wisa wek Newroz û serpêhatiyên dîrokî yên vê şoreşê me komên govendê ciwan berhev dikirin. Komên muzîkê me berhev dikirin. Alîkî xwe ji bo xwedî lê derketina bêjim hinek zimanê me, stranên me, govendên me, rengên me bes ev bijêbî. Tirkan jî li wê herêmê malbata xwe weka karmend hatibûn Almanyayê. Neşaşbûn piştî salên şêstî şûn de yani şêst şûn de hatibûn. û xwendevanek bû li Hanûferê xwendina xwe dikir. Êrgî hatina min û Tirkanê heştê sîya dest pê dike. Heştê du dawiya heştê dudiya. Çünkü me li Hanûfer cara şahî çarekî çêktir li wir em têrgiya hatin gotin komik ciwan hatine cemevdî govendê dilîzin wê govend bilîzin. Me jî danûstandin warektir û ew danûstandina me jî wisa dest pê kir ya Dilarê. Çend hevalê wê êdîtirê jî hebûn weke nêzîkî 12 kesa hebûn ez naçe belkî zêdetir bêhêjmar. Me got hûn xebatên me yê li vê herêmê hûn birêve bibin û armanceka hunerkomê jî hebû ku ji şîrobeyên wê bêhna avakirin sazkirinê. Ew koma weka dendikekê me amade kir ku siberrojê re xwedî reng û xebatên me yên hunerî bikin. Tirkan jî yek ji wan bû di nava wan kesan de bû. û zîrek bû, jêhatî bû, malbata wê welatparêz bûn, kurdawerî bi ware peyda hebû, dişopandin meselê kurdîtiyê û her cara ku çûbana em mihvandariyê li mala wan bûn. Li mala Tirkan yanî Dilarê bûn. Tenê xwe ji me re vekirbûn heta dawiyê. Bi xweşbînî em pêşwazî dikirin. Tabî bi hesret, bi kêf û coş em pêşwazî dikirin wê malbatê. û Tirkan jî wisa însaneka dilovan bû, însaneka xwendevan bû. Neşaşim ezdacilik dixwend yanî alî bijîşkî ve diçû dibistanê. û çawa bêjim heskiriyekî jî hunerê bû dixwast di nava xebatên hunerê de ciyê xwe bigirê. û ew di kesayeta wê de dihate dîtin. Got dixwast govendê bilîzê, dixwast şano, dixwast muzîkleniyê bike. Piştre dengê wê xweş derket me ew jî hinekî kifş kir ku deng jî xweş e.
و دەنگێکی خۆش و نەرم و بەلکی کورمانجیتیا خۆ هەنێکی ji ber ku li Ewropa jî mezin bû bû kurmanjîtiya xwe hinekî qers lawaz lê di nava xebatê xwe de hêdî hêdî ew jî pêşxist strana ez ber dikirin hevalê ku strana me çêtkir me di danê de dixwendin jê hatî bû dilnizm bû her kesî re rêzdar bû dema em didîtin digo belkî yani ji get hevalên koma berxwedanîna jê hunerkomê digo belkî yani ronakbiriyê dikete hundirû de wisa pêşwazî dikirin însaneka wisa dilnerivî û zîrek bû û zû jî pêş diket zû jî dixwest erk bigire ser di nava vê xebatê mesela pêşenkî ji govendê re numune ez baş dizanim berpirsiyarê xebatê me yên govendgerî ew bû li hevê herêmê her zaman bere zaman genç bû ne ciwan bû 16-17 salî bû temenekî xwe ciwan bû yani hesab asla zanîngehê de yani salê xwe nêzîkî 18 zêde bû belkî 22-23 jî hebûn baş nayê nizanim jî nayê bîrame feqet ciwanek li ser xwe bû hez dikir ji strana Kurdî ji rengên Kurdî ji kurdatî hez dikir hem malbat hem ew jî û keça yek keç bû sê bira bûn keçek tenê bû malbat jî dê bav zêde zêde wan sawar li ser dilarê hebû zêde zêde jî hez dikirin keçek tenê bû ji ber ku wek delaliya malê dihate pêşwazîkirinê yani hezkirinê bavê wê karkerê berê yê Almancî bû ne ew zû de hatibû Almanya ew karkerê goberê hatibûn salên şêstî şûn da yani nêzîkî heftê ez bêjim salên heftê de yek ciwan malbata bû bavê wê karker bû ew xwe xwendevan bû birayê wê yê dîtirê xwendevan bû gelek ciwan ji Qereqoçanê ne eslê xwe Qereqoçanî ne eslê xwe Qereqoçanî tabii dêw bav kurmancî dizanî bûn kurmancî diaxifirin disanî bûn lê Tirkan hêdî hêdî fêr dibû ber bi ziman ve êva heştê salê heştê siya şûn da Tirkan her diçû dixwest xwe di nava me de zêdetir bigîne di nava hunerkomê de û dilxwaziyeke wisa jî pêr hebû her heftê ji Hanûferê rê digir dihatine bajarê Kölnê Düsseldorfê cihê ku em lê dibûn xebatê me lê hebûn her heftê roja înê êvarî rê diketin şemî û yekşemiyê li cem me me xebatê giştî de li cem me diman di Şahiyan de di Şevan de şevê derveyê Almanya di nava komêdê de hêdî dî cihekî xwe jî çêkir bi vê çûnû hatina xwe û me jî piştî dengê wê tifşkêr û hevala wisa me pejirand ku Tirkan yanî dilaet di koma berxwedan de jî weke dengekî weke kesayetekî hebe we pejirand bê ku îtiraz bike pejirand yani kete nav xebatê de stran jî hêdî hêdî me ji bo dengê wê ji bo wê name hilbijartin çi gelerî çi nû me stran danê de û baş zû heviz dikir zû digot û deng pêre hebû zanebûn pêre hebû yani em pêre nedwestiye yani însanekî perwerdê dixwaze ha dixwaze aliyê teknîkê aliyê dîtirê dilar neyeke wisa bû zû fêr dibû û zû diket ber çava yani xwe çê dikir xwe ava dikir yani kesayetekî wisa astî dilar tê bîra te kîjan stran xwend pêşî hunermend Türkan İpek me tabii li wê dirê li Hanûferê birêz bediran ew hevalê bediran ew çend hevalê xwe dema dest xebatê kirin weke Koma Ahmet nav li xwe kir weke Koma Mizî di heştê û çara heştê û pênc ya belkî heştê û çara ya heştê û pênca bi navê ihtimala heştê û pênc wê bi navê Koma Ahmet hatine cem hebû dinê sê jin bû keç bûn jin bûn êdî jî xort bûn wan stran dane hev di wê demê yek ji wan jî Fikret bû hinekî pişezan bû di qelema xwe de çend tişt dinivîsandin stran didane dilarê didane hevalê wê êdîtirê bi hev re parve dikirin weke kom derketin şevê me herêmî yên li derdorê Hanûferê û Selê Bremen yan jî heta Hamburgê ez wisa bêjim lê strana wê na a ku di nav me de hat zêde me jê re stran berhev kirin strana wê
ya haştê çara bû ez neşaşim haştê çar bû ya haştê sdê jî belkî tam nayê ama ez wisa dizanim haştê çara bû Gula Cîhanê cara yekemîn ev stran jî xelîl xemgîn dabûye haştê Xelîl xemgîn wê demê buwara bû hatibû nava we. haştê pênca xelîl xemgîn hatibû haştê pênc haştê çeşa de wê demê ew stran dabûye de îca yekemîn ew stran dest pê dikir tabi piştre jî gelek stran danê de di kasêta duyemîn dest pê dike ya kebaba Dor bi dor biçin tê bîre te ew stran melodiya wî çawa bû gotinê wî hinek tê bîre te tu sa hindik bibêjî kîjan bû maqsed bu were bîra me dizbêjî bera guhdarvanê me jî bera bistirên baş na ez baş dizanim em dizanin ji ber ku em li ser em li ber kasetên hunerkomê em mezin bûn koma berxwedan em bi deng mezin bûn lê dîmenên wan hunermenda nayê berçavê me ji ber wextê bibêjî Nana gelek dîmen hebûn wê zamanê te amatör kamera hebûn tiştê wisa hebû çalekî û şevanda dikşandin gelek kesayetan lê mixabe gelekî ji wana me dixwestin berhev bikin meselê govabaratdanên dixistin arşîvê de diman lê ji ber guhêziya malê wirda wirda û hineke êrişên derveyî gelek nirx malesef ji desta çûn hindî dîtbarî jî tune bû televizyon tune bûn radyo falan tune bûn ew kasêt hebûn biriya kasêta betiş çê dikirin derbasî nav civakê dibûn işte ji wan stranan ê ku hatine bîra me ew Gula Cîhanê Gula Cîhanê warê jiyanê bu kal pişt perde xwe dixemlînê Bêska şedekê teva bixwînê ew e Kurdistan warê evînê tiştekî wisa bû yani tê bîra me kilamekî wisa bû û pir xweş digot dengê wê lê dihat di nava komê de rengê ku dengê wê bi rastî weke jin jin jî nama de kêm bûn yani wê demê belkî têk ji wana Dilar bû Zozan bû Şehîd Mizgîn bû tabii yeka dî hebû hêlî bi navê hêlîn yek hebû di nava komê de bûn lê dengê Dilar bi rastî tiştekî dî bû yani nerm bû yek ji dengê wê aciz nebû Di vê naberê de Ozan Zozan egel me guhdar dike pir silav û rêzê xwe em jê re dişînin demê pêşkere ez pir dixwazim hunermenda me bibe mîvan û em bikaribin behsa berhemê bikin behsa jiyana wê ya niha jî bikin silav û rêz ji Ozan Zozanê re gelek spas ez jî silavê xwe dubara jê re pêşkêş bikim wekî din kîjan stranê wê tê bîra te em hinekî wisa behsa strana bikin basî em behsa aliyê din yê jiyanekê stran zeh bûn stranê wê nêzîkî heşt deh stran hebûn di koma Berxwedan de çi gelerî çi nû hetanê kasêta çara pênca şeşa hefta hetanê kasêta şeş heftan jî dengê Dilarê stranê wê hebûn hebûn wana jî belav bûn duan sala de weke niha derfet tune bûn ku tu biriya me têvayî û YouTube'a de û tiştê wisa de belav bike lê biriya kasêta êniha sêlê derketin dê favdê tiştê wisa derketin belav dibin hêdî hêdî ew jî derdikevin belkî nifşê serete destpêkê de nas bikin bizanibin ji ber ku guhdarkirinin şevan de çalakiyan de dîtibin lê êniha nifşê niha mixabe naskirin zehmet e strana ala rengîn tê bîra te kek Seyidxan ew jî stranek jiyawê bû ala rengîn stranek xweş bû û pir xweş digot Stêrka sordin vî de dora wê jî sor kestereyî ala bixwînê sor bûye ala rengîn wisa derbas bû wekî dî gelek stranê wê dî hebûn heta min wê xwe jî stranek bi navê strana Şîvano me em wav çi dibêjin hevra duyê tê dikin wisa dibêjin em lev vegerînin wisa bêjin ew jî me bavre got hem nîv gelerî tiştekî wisa bû
Tebirete loşvano kijambu çevaye. لو شوانو بلوروانو وسا devam diki em left vegerinin yani gihem çina zozana gihem çina çiha gihem patberdin nav civaki patberdin nav gel hedi ber çiha ve dikin dibin şervan tişteki vsa duyeteki vsa ma parvetir bu gelek stranê dî hebûn gotin dikasêtên Stranekî din heye eger were bîrete pir kêfxweş dibim ji ber ku min pir godar kiribû çaxê. Degidî mala min ev jî straneke gelêrî var degidî mala min degidî xana min xan wesmer mehbûba min buka mala bavê min tiştekî wisa gelêrî ev jî dibû heta zazakî straneka zazakî parvetir ew hevalê serdar bû serdarê me Dêrsimî bahavre dibînin û gelek stranê dîtirê yan diver zdû hev dikir zdû jî rehet bû li ser dikê jî pir rehet bû însaneka malbata wê fermo malbat kurmanc nebû qey. belê malbat kurmanc bû kurmancê kara xweşanî bû kurmancî dî dizanî bûn kurmancî dî dax Ama di milkî zazakî ji digot yani. na di milkî hinek wek ezber ez bibêjim Tamam. kurmanc bû ne di milkî ne daxîn yani zazakî ne daxîn ezber bû stran ezber dikir ya kurmanc bûn yani kurmancî dî dax Erê di hemû şevê wa sala de di nava Komavropadan de dilar hebû ku li herêma xwe jî ew komê herêmê re jî derdiket ser dikê xebatê govendê pir zîrek bû pir jêhatî bû hema hefz dikir û berpirsyarî jê govendê bû heman demê herêma xwe zû fêr bû ew fîgurên herêmê me ji derdorê bêjin Rihayê û Semsûrê yan jî Amedê yan jî Kewlikê wazre zû fêr bûn ew fîgura jêhatî û bi rastî jêhatî û ketkarek û dixwast zêde jî di nava xebatê çandî û hunerî de xwe bibîne ew xwesteka xwe ji dil hevalên me ê ku bixwazin ez ji were dayînim ser ekranê hevalên bixwazin dikarin biçin di kasetên berê ê Hunerkomê de di YouTube'ê de heye tune nizanim YouTube'ê de hene dikarin art record de dikarin peyda bikin ez navê stranan bibêjim Gula Welat heye 1985 Zozan heye 1987 Şivan û Bêrî heye 1987 Gula Cîhanê heye tê bîrete nayîbîrete nizanim kek Seyidxan niha behsa Gula Cîhanê kire yek jî Qumrikê sêva tucaran heye Qumrikê jî heye Qumrik sêva tucaran jî heye pêk stranê gelerî jî me di danî dê got kêfa wî jê re daha Qumrik sêva tucaran dilê delal sêva tucaran Meyram Xan jî dibêje jûr me bîstiye lê gelek kesayetê dî jî gotine ew strana dengê wê xweşiya wê diçû ew stran ew stran jî ew jî pir meşhûr e Gulgulî ha Gulgulî çawa ye kek Seyidxan Gulgulî ha Gulgulî ew jî straneka geleriya gelek derdora me bihîst û wa salan de jî kêm data gotin Gulgulî ha Gulgulî kesk su sordat xemmelî Gulgulî wisa ritmîk diçe pir baş e stranekî wisa ew jî digot rast e yanî weke nade stranê wê hene em werin ser derdê me çi ye kek Seyidxan niha ême televizyonê me ava bûn nod û pênca vir va em xwedî televizyonin wekî millet Kurdistana fezayî ava bû bi Met TV re wê demê ancak dewletan dikaribû televizyon ava bikin lê me wekî millet bê dewlet me televizyon ava kir veya tiştekî heqeten şoreşek bû Kurdistana fezayî ava bû çima ji wê demê heta îro de min jî Rojbaş Kurdistan çêkiriye te jî Rojbaş Kurdistan çêkiriye me hunermend dawet kirin anîn
Çima rojekî nehat bîra me ku em behsa hunermenda xwe Türkan îpekê bikin. Çima nehat bîra me? Yani ji ber ku zêde naskirin nebû, yani êgo behsa wê bikin êgo pêrgî dilarê hatin di salê heştê û pênca şûn dezbêjim. Wekî dî hevalê dîtirê piştre hatin. Sala notî şûn de gelek ji wan hatin. Yani di kültûra me de bîranîn pir kêm bû. İnsanekî biçiya mesela hin hunirmend derketin pêş erê ama beriya televizyonê kîjan hunermend hebiya me qet dernexist pêş. Dîmenê wan tune bûn. Mesela Türkan da hepsê de bû. Hûn weke hevalên wê yên berê we dikarîbû şevên bîranînê ne ji ber ku şehîd biye. Merov dikare însanê sax jî bibîrbîne ji bo merov wêlcem xwe hîs bike ji ber Ew ku rast kedemî e, vebî. Tevît Di zindanê de ye. yani dema ku piştî girtina wê ye. Ku Hı, hate girtin şûn de ê mirov rewşê nizanî. Me rewşa hı, wan nizanî bûn gelo wê bêne berdan yani rewşa wa çawa bê herê me bihîstiye ku hatiye girtin hı. lê derheqê wê de tu agahî destê me de tune bû. Wan salan ez bêjim salê notî şûn de yani not û sê not û çar tahmin dikim hatiye girtin. Ne weke niha bû telefon pir hêsan nebû. Tune ew jî tune bû imkan deke tune bû tu televizyona de bibêjî ha bêjî hatî bêjî şûn de jî piştî ku me bihîst cezayê giran ve hatine darastandin. Êdî têkilî jî nema bû weke berê. Bername ku me çêt kirin piştî salê nû û pênca şûn de jî bî weke bîranîn jî bî car carna belkî bi nav me navê wê digot me navê wan digotin kesê ku hebûn lê weke bîranîn em bêjin xweser li ser kesayeta wan ev tişta bibêjin binivîsînin bi rastî ew çê nebûn nehatine kirinê belkî ew jî kêmasiyek mebû yani bêjim kêmasiya mebû mirov dikarî bû rengê wan dengê wan kesayeta wan li ber bên berçava bê têgirtinê qala wa bikin di rojevê de bimênin evanan jî kêmasiyek bû demekî çi dibêjin zeheliyek jî ya mebû ez wisa binav bikim Belkî jî merov naxwaze malbatê bixe zehmetiyê ji ber ku ew jî zehmeta heye ew jî dewletê heye jî pir zêde ye. ew jî heye Yek jî ew jî hat bîra min. Carna hin hevalê me de hatin girtin me nedixwest em wana deşifre bikin ji ber ku em nizanin di hundir de gelo rastiya xwe gotiye negotiye gelo merov behsa jiyana wê bike çiqas rast e serê wê dikeve belayê nakeve belayê merov nizane. ev hemû eyn ji ber çavat hatine girtin rast e yani me jî bîra vana dibir heta ez bi xwe jî weka ez gelek hevalê dîtirê weka emela wan piştî ku ha kete hepsê û eşkere bû şûn de û çi dibêjin ömür boyu gerek bêjin ya Muhebbet derê. işte hata darazdan ceza hata dayin birîn şûn de wa salê ku ez li derdorê televizyonê bûm name çünkü me bihîst ku gazina dike. Gazina dike çima hava ji min re mektuba yanî danûstandinê nakin falan virde virde yani rexneyek ewsa narîn li me kir ez wisa bêjim wa hevalê ku ew wan nas bike min bixwe nêzîkî salkê mektûb şiyandin danûstandina me biriya mektuba hebû helbestê dinivîsandin nirxandin dikirin heta hin derhemê xwe şiyandibûn ku tevlî pêşbirka helbestê bibe ya Hüseyin Çelebi tevsal tê çêkirine ewana jî min teslimî wan kiribûn wek bîranîn û serpêhatî û çîrok û helbest jî dinivîsandin û gazin jî kirin rexna xwe jî ser me dikir çima hûn nanivîsênin binivîsênin em derin têkiliya hevrekê bikin û ev kesê ku girtîbûn di girtîgehan de daxwazeka wan wisa hebû lê em qels bûn em zeîf bûn me bersiv nedida ew ji waret bû moral motivasyoneke dîtirê agahî standin ji derve şindirû danûstandinekî baş bû li gel hemd zehmetî û çetîniyê guheyî lê min xabe wisa birêk û pêk û kulu em bikar bin wê wa bidin naskirin û danûstinanê li wara bikin ew derfetê me jî nebûn weke te gotî bîranînên wilo kûr û dirêjiyê me ji ware çê nekir û rojava me de hev qasî kûr
neketine rojava. کێک سەید خان عملە نهال سەر ئەکرانی ئەم دەبینن ئەو ji destpêkê ve boret xebitene kîjan Belê. salê şuma Amele ji salê pêja heftê û niha şûn de dest pêkê heftê û ne heştê ez wisa bêjim heştê amele di nav vê xebatê de. tüm hema her karî kiriye di Amele ji ber xwe navê xwe berî sebeb nekiriye amele. Ez ha têkirê ew birçîbûneka bi sala heştê û yekê heştê û yekê em neşaşim sêzdehê Nîsanê nêzîkî sê sed yan 3000 bûn 4000 bes neşaşim. Girtiyên ji doza PKK ve darê darvekirinê dat nedarasan. Yani ji wara date xwestin îdam date xwestin. erê Ji doza PKK girtî. Îca vê münasebetê ez û şivan û emele jî nav de û çar pênc hevalê me yê wela parêzê Kurd ciwanên Kurd jî tevlî me bûbûn li bajarê Kölnê erê pêşverê konsolosxaneyê em ketibûn birçîbûn wek heft roj û heft bûn deh roj bûn ba baş dizanim em çûn birçîbûnê girêva birçîbûn. Îca wê demê jî saz cema hebû tam duê pêvajoyê de rehmetiyê Cegerxwîn ez careke dî pîr kir bu münasebeta vê bername te vê heftê jî roja wefata wî bû. Ez bi bîr tênim Seydayê Mezin Cegerxwîn û gelek stranbêjê me ji çavkaniya wîna şû wergirtin stran kilam gotin. Ez bi bîr tênim. Îca Seydayê Cegerxwîn hate ziyareta me bajarê Kölnê. Îca strana ku helbesta Cegerxwîn kîme ez şivan jî kiribû kîme ez kîne em pardon kîne em tim digot û dihat hezkirin em stran belavû bû Kurdistan derveyê Kurdistan belavû bû stran pir jî xweş bû. Îca emele jî dema ku em vala diman raşta sazê kîne em du emele ne em kîne em karkerên em navê emele jûr ma emele. Êdî me got emele heta niha jî emeleya û hîndî ve qebatê çandê de ye şan û govendgerî car carna saz lê car carna dergoqa lê dikiz car carna êş û ezarê me dikişand biriya şofirtiya xwe ereba wî tenê hebû ketkarik bu emele bi rastî ketkarik. kêk Seyid Xan Hesan İpek dibêje Türkan keça apê min e bavê wê qeza kiriye li gunda em neh salin seqet el erdê ye dibê êşa me pir zêde ye weke malbatî Şîfayê jê re dixwazin em şîfayê jê re dixwazin sebrê jê re dixwazin yani tiştî ji me nayê gomîjin em jî ew karin bêjin. kek Hesan mala te ava ji bo vê mesaja te qet nebe em zanin ku malbatê jî li me temaşe kiriye her hebî rojekî din pir bi kêfxweşî ferdekî ji malbatê dikarim pêşwazî bikim wekê mîvan îro mîvanê Seyid Xan e kek Seyid Xan niha çil deqe çawa derbas bû ez nizanim herke zeman pir ecêb de herike niha ez dixwazim birekî êdî me hunermenda xwe Türkan İpek nas kir dilar ji grûpê ve dem bi dem em ê behs bikin ez ê niha YouTube tiştekî wisa zehmet e ez nikarim stranê wî parve bikim mafê telîfê dikeve û ez kanala min dikeve xeteriyê ji ber vê biborin ez nikarim stranê wî parve bikim lê me îro bi bîranî me behs kir wextê ku ji zîndanê derkeve ez bar dikim hinek problemî wê tenduristî jî hene eger ji zîndanê derkeve hêvî dikim di rojên pêşme de yani kesî yekem ku wê pê re hevpeyvîn çê bike wê ez bim eger ez bikarim xwe bigînim ê ji xwe Hesan İpek bilahiyete hebe wextê ku derket ji kerema xwe re hema min agahdar bike em bikim mîvan êdî rewşa wê çi ye nizanim ez hêvî dikim ku li ser piya be li ser hemdê xwe be û jîhatî be nizanim çi ye rewşa wê niha kek Seyid Xan ez hinek behsa te bikim ya tu çi dikî li ku derî ev demekî em te nabînin li ser ekranan ka helê te çi ye tu hinek behsa xwe bikî paşê jî tiştekî ez te dipirsim herî dawî Stalîn digot sîleh û sîleh strana te ye û bi salan me temaşe kir û me godar kir paşê jî çi hat serê me hat serê me niha tu hinek behsa xwe bike tu li ku yî tu çi dikî Xwedaya bi hevalê berdar mirov rasta mirov yani bêkerî jî nameşe ya yani bêkarî jî nameşe
mutlaka tiştê wezîfê meşgûl dibim hene. Yani meşgûliyetek heye. Nivîsandina, xwendina, stranên, awazin, vî rengî mirov xwe çê dike, xwe ava dike. Rast e ji aliyê medyayî ve zêde nînim. İşte va torên civakî sosyal medyayê de yan jî êdî dîtvarî de wek berê nînim. Hinekî jî sal derbas bûn, me gelek tiştê wisa kirin. Me xebatên wisa kirin. Pir salê dirêj dîtvarî te me bername çêkirin. Belkî ew jî nekerî. Ez jî çi ji alê teknîkî de xwaz zîrek nînim. YouTube'a da û tiştên wisa de nizanim çi nizanim Ez çi de vê ji te re bibêjim çawa TikTok'a ku da hevalê me jî vê derê behs dikin. Yani ew hîmek ku we daniye di çand û kültûra Kurdî de va 5 salên dawiyê de besê jî zêdeye jî û texebatekî têr û tijî kiriye. Yani Hunerkom tê mana Seydxan. Çand û kültûra li Ewropayê tê mana Seydxan. İnsanên me nifşekî pir nifş li ber dengê we mezin bûn. Heqeten 5 salê Vay. dawiyê de. Vay vay. Keda we nayî bîr kirin. Yani ez behsa va rojê tê dawî dikim. Elbet keda te Rêvebabûjê dawî jî wisa zêde medyada nînim û dît ji ber wê têr û tişbûna xwe ya rabirdû ez pêwîstiyekî nabînim û ku hema rojana stêk hema rojava xelkê de ciwan maşallah çêbûne, xor çêbûne, stranbêj û demxweşê me zêde bûne. Lê tenê tiştek masiyekê de heye xwezla bi rêk û pêk bê. Yani evê stranbêjê me, müzik jenên me hinekî çi dibêjin li gor çi dibêjin wê nazikbûna hunerê tev bigerin. Wê bedewî û xweşiya ku di hunerê de hî xwe li wê bigirin. Belkî hin tiştê paqîjtir û maqûltir û bihêz û xurtir derkevin pêş. Tevî wek ev ji rehneyeke minî narîn e. Tevî biriya medyayê jî mirov wê nabibêje çi qasî têrê dike têrê nake nizanim. Lê bi rastî tiştên baş jî zehfin, tiştên nedrê de jî zehfin. Tiştê ku mirov napecirêne jî zehfin. Rast e destpêkê de bandoreka xwe hebû, medya tune bû dîsa di nava civakê de bi salan wek te got stranekî dibênê berî bi 3 salî. Îro di roja bêde ye. Wek ama bêjim Teksenkan wek pir çerxa marîfetê te xulekê hene. ya çerxa strana xelkengîn mesele dibêjim. Di Ha roja ne bêde wekî pir aliyê te hene, pir marîfetê te hene. Tu ne wekî hunermendê îroyî. Mesela zemanê berê çawa ku te behs kir we her karî dikir. Ez heya min ji kalîtiya dublajê te hene. Ji ber ku ez bi xwe ji dublajê pir hez dikim, min ser serê xwe îşandiye, dublajê te pir serkeftî ne. Tona dengê te, awayê axaftina te, te belgesel xwendine, belgefîlm xwendine û fîlmê ku te wergerandine Kurdî te dublaja wan kiriye, tê bîra te fîlmeke reş û spî hebû yeka Rûsî te baş dublaja wî têvî damina, baş têvî. ecayîb serkeftî bû ew dublaja wî. Yani wisa we dublaj kiribû fîlm mirova digot qey ew fîlm bi Kurdî hatiye kişandin heqeten. Narasta tiştê wisa baş derketin bedan me hewl dida tiştê xweş çêkin. Yani belkî em jî weka milletê pêşketî hewqasî sînema me tune bû, vîdyo tiştê me tune bûn. Filmê xelkî bûn me tanî kurmancî wergera wa dublaja wa çêkir. Ama ji bo ku em bikarbin serrast çêkin me xwe têşand. Yani hema avala xwe têşandin ji bo ku bikarbin rastteqînî zarar negêje filîm, kurmancîtî xweş bê, kurdatiya wê xweş bê, li gor pîvanê wê biqetine. Rast e ji dublajgeriyê bigire, ji belgesela bigire, nizam çiwer heslê pir alî xebat hebû rast e tevlî te dibin. Xwezla yani îro jî wisa kesê hunermend tu şêwekarek bûyî, tu pêşkêşvanî, tu dublajgerekî, tona dengê te xweş bû, tu programçêkerî. Yani we gelek pir alî xebat e. We jî wisa ne tenê pêşkêşvanê nûçeya bû. No. Zemanê berê Bernameyê me civakî çêkirin, te bernameyî çê dikirin, te ahvaziriya wat kir, amadiya wat kir, dosya hazir kirin. Ji bêjim belge fîlma re yan ji bernameyên taybet re ve dosya amade dikirin. Yani rastî serkeftî bû pir alî bû. Yani tiştê xweş bûn we ew yetenekê çi din ferasatê însan jî pêş dixe. elbet. Elbet. Sedî sede Lê di sazî û dezgehê me de yê îro de hinekî kêmasiya rêveberiyê heye. Yani rêveberên sazî û dezgehê me yê îro li Ewropayê û
وسا شرط و مرجی که مرو بکر به معرفتی خود نشان بده یعنی وی اتمسفری آوانا کن مخابن یعنی او کیماسیا ما هي وكي جواك لأوروبا وقت يا جواب دربا عرفت فازدا تبقى در فتحتنا أفراد يعني بلكي يقول شوبين باور بکات در فتح کردن أوروبا را چگونه يجي كروسان بلكي أقصد دستكتي در نکن بلكي مرجع بر نوع كان هامون تلفزيون راقاندن بيساري وقالك تشتري الراديو والحاصل قالك تشتري ترشبو تشالكي يعني در فتح هنا گوسازین کرده کمرین کرده دندوری خودی برنامه بین چه بیشتر دندوری و سازیه ده هنر تب بگره چند تب بگره جواک به شاب به خوش به نفش دور در زمان و هنر و چنده خوا بیشین tabii دبر پیشرفتنا اسیمیلاسیون نفشین مهدی بلاود بن يعني او تسرع وجهها بيجياني اذا انجام ده قرصبون ضعيفي لوازي هنن هم بيجن هنن خبات انت نكرين تشتن هنن داريشا اما تيريناكي يعني اجمارات كردايرو تاني الالمانيا يجيش مليون و 2 milyon نهند تکسید خان زمان بری هنرمند ما هم پر عالی بون و هم جی زخت دولت هبو دگلوی که ناوندا چاندا مزوپوتامیا کارو خباتی خو بری وادبر از بس سال نودید کم لآلمانیا اکادمی هبو هنرکم هبو چاند و کلتورا کردی پر گش بو aktif آنها از نابینم تشتکی یا از نابینم یا تونه یا جی جرب شكا عصاير ودا چیه خیره چما مسکت جنشکوا اساس بلي كوستازي هنا بيعقب بيجم يعني بلي كوستازين ها هنا لي مخابه اشتا او ساتي بأركا فاتش خرابن بلكي مرو دوردا وي برسجوان بكي اوی جبت بسيارة بكي ي ابي جبت كون هانا حاضرين انجا خمنيرين يكتارن باربا بكي درفت هي يعني درفت هنا كو در حق وان پرسکری کادا براستی چی لازم پیدی های چنینه چی لازم نینه وانا جوار بکن هدی ام بو روزی بجم برلینی که زانینگه هات نبی انستیتوت نبی افاد شوار بجم تازی چنده هات نبی درند فرانسا اسویسرا آلمانیا انگلترا لگالیک جوده برا وجغی نبی که جواتی کمالین جواتی هر باجارینا باشه دوا باجارada ama akademiye kime müzik tene çe ne bu ne ki daha belki terçant heye belki şarivan henin yani arı çıkası tepdigarı mı demek ya persine ki murov dubi raxnana ki ez rastaqini jur bir perse emen nerinin لأن تزانن كو داخوا بدويا جواكا ما نفشل ما بفان تشتان باخباتان هيا وهم جي نتن هيدي دي بروفيسيونالي هيدي دي تيجشتين يعني دا كورونا بريتي كبنا واجواكي دا بيارف نري مثلا يعني اگر رامان خيال هنري بافريني او هنرجي روناك بريه بارتشي دي كيرنا واجواكي دا روشن برتيه پیش تدخي از چه بيجن assoya insana bedike peş dixê. Fazla ku ev kurta kemasî ji holê rabin Kurdê jî pêşanazî dibin ve bêhtirîn bikarbin tiştê xweştir baştirî çêkin ha henin belkî di muzîkê de di şanoyê de şêwekariyê de peykervaniyê de tiştin henin negonînin lê têrê nake rast têrê nake. tabii tiştekî de jî heye ew salê ku em bahs dikin hestên netewî ê hunermenda da asta herî bilind dabû ê milletê me jî li bendê bû stranên lawaz dibînim hestê îro. Stranên ku tê de hestên netewî wisa bilind bûn ji xwe şivanperwer jî hema hemî stranê wî tê de hestên netewî hebûn ê we jî wisa bûn wê demê bal dikişand niha mesela hunermendekî çawa bikaribe biafirîne ew ê li ser eşqê li ser evînê bibêje mesela ew ê behsa çi bike aliyê netewî mesela heqeten ha rewşa ku em tê dane Rast bêje. ana rewşa ku em tê dane rêl ber hunermenda ve nake ku bikaribin tiştekî biafirînin rast e mesela hest e Peki parve bikim tabii huner ne huner ne tiştekî ku bi zor tê çêkir. Huner bi rastî jî bi xwestek bi zanebûn hunerkê tê hunandin û çêkirin û pêşkevkirinê. Tabii pêvajû ser pêvajûyê
دائما Telefona te hat. تلفونم تيز وانا ردكم ببره تجي عاجز نكم بل مناسبة تفاصيل بقارن زانم إجا بری هنرمندین دستپیکی و حتی نیواز سال داوی راستی جلگور هستن جوا که تبدیگریان لگور دیوان جوا که تبدیگریان او دخواستن که پیامی که در باسی نو جوا که هر پنگاوی که به شورش بزاب آزادی ریاستران در باسی نو گلویه ایرو تطبیقی پیواجو خلاص بونه yani tiştik namaya, yani bizim gerilla namaya, şervan namaya, şoreş namaya, azadi namaya. Tabii hem Kürt hin ben de azadi namin Kürt bu azadi tebdik ederim. Hin gerilla haya, hin şervan haya, hin şoreş haya. Tabii ev heste ve dahası ve evci dahası ki hünermenda. Hamu beşen hüneri. Şevakari gidip tabloyu ki bu beş şoreşi. Dibeci işte Strambeci gidip bu ve azadiye. Hünermendeki redbi müzikşen ekiş bu falan tişti. Ev dahası hin hene. Hizindine. Allegare ka hünermend yani Strambeci mecbi, Hozan'ın mecbi. Hoşve çarkani cudan nek. Hoşve çarkani dur nek niyaraz. Ne bu? Dur nek. Brahmanin fa, ve hastin fa, ve biru hizra fa, dikarim pırtişte hoşik ve ahiride. Ve hemi beşe hüneride. Ama eğer ve nekil, kanakna bil hibarida, u kavusan ne perşilinin, kavusan ne kabul kirne, evetten bimene, lavaz bimene, estran peşna kebi, melodi peşna kebi, şevakari peşna kebi, şano peşna kebi. Ama şey bakın, jkere. Amiro bejens valla hami dert kevin YouTube'a da bir 4 saat davet adam tahula khali dikhin u nizamçılığı dikhin laqırdiye khojikin kam laqırdiye ki şoreşa khorejikin yani azadiye rejikin ahin gitti divanata bimini tehabi habara galeri jibejin restorana nu jibejin bara denbiji jibek bakın amihim breku pekti yani brekhstin bek او هیچ همون استرامبیجی و هنرمندات کردن نه تنی علی موزیکلنی استرامبیجی. Kek Seyid Xan peyamên pir xweş pozîtîv tên ez canan ser ekranê pavret dikim vekî tu nabînî lê keda te ya ji destpêkî heta îro ya divê şoreşê de hevalê me hemîyek bi yek dibêjin ji xwe di peyaman de mesela yek tiştek ku mirovan kêfxweş dike yek dibêje ji İzmîrê geça min 5 saliyê her roj strana Gulazer Kurdistanê dibêje ya Seyid Xan. Gulazer Kurdistanê mesela. Malawi ababi. Keçik 5 saliyê nifşa nû binêre. Nifşa nû hatiye dünya strana te dibêje. Ya çavî ve Ramus. Em hindik işte godarkin Gulazer Kurdistanê değil mi? Ema denge fazla denge ve delaleji hepane hep kaçtırbu. Yani de encam eder em bibêjin ne bêjî çiye evidarım konu rastî xwe hinekî xwedî derkevin xwe xwedî derkevin zimanê xwe stranê xwe mirov belkî em tenê vêna wek pêşniyaz dikin îro bîne gelek şêwazên cihêr rengên strambêjî derketin em zênî derketine hîp-hopê bigire rapê bigire jî nizanim çi bigire cezê bigire strana gelerî bigire stran yani strana hunerî bigire bi hezar gelek şêwa derketin dibêjin ya berê belkî me tembûrek bû me derbokeyek bû yan jî daholek bû yan tef yanî dibêjim an hatu dinarê heme amûr hene pişta me ji kemanê bigire heta nizanim çeloyê ji gîtarê bigire heta çi nizanim heme enstrûment hene piyano bigire zam çi û pir pêşketin rastî jî gelek ciwanan pir tiştê baş dest û heva anîne am hî mirov wa berhev bike çavkanî ka giştî weka enstitûyekê weka akademiyeka giştî ahingî mirov dikarê bibêje Kurd di qadê navnetewî de bi pîvanên gerdûnî yên hunerî danûstan. Ew xweş Kek Seyid Xan stranekî te meşhûr heye Stalin digot silah û silah çîroka wî çi ye çawa derket? Tecbîr nekiriye ne tecbîr Na ez gerek işte bipirsim çîroka wî aqeten de hevdîtinê me rûbirû de ji min qet nepirsî nayê bîra min. Ya ew stran çawa çî bû hevalê vedran hevalekî me
بنابه خالد و سالین تاوی حشتی یک حشتی بدی ابو işte حشتی دو باند و سال ابو نشاشم هاتو بو جمع ایجا اجوالات هاتی هم جیبجن کاتا چوبارانیه تچنانیه مرتم پیشوازی دو اف گوترهنه تچوبار تچنخوار ایمایی دمه هات Amerika tücü bu, Türkiye tücü bu. Stran para ani bu. Demek ki hem Bakur bu hatta hani bu derbas bekle hatta habari bu zamanı dua sale hafte minha da hatına girdin zindana hapsanda bu. Şunu hatına bu işi habun bu bir arida. Pişti güveni ki deşifre de tevri arida. Teceme. Teceme valla Paris'e teca. Meci cerket bir Stalin de silah, Stalin de silah kurum ko Khalid tefsir aşkan ya bakı Stalin beje silah kam vesran şkor çekin. Rabum bir javş tranışır da bir fikir. Mesela skuru ka abstrakist roja bakma. Makis roja bakma. Hep 15 tabak içe nebiye. Na camir. Ya makis roja bakma. Tabii gelek havalat bu ya ne habci bestran emro beje. Bedevi bedine. Hena dugo nahana gerek bedego çuva bedip namcı. Devlet bizim dagkara persent neden bu kurduka bir siyaseti ifade ettin? Mecbur man kolçaki girdin. Mecbur man bu koku Paris. Nagoş karışık şora şekilme ya. Şora şekilcek dariye ki de encamıyla. Stalinci ölüdücü faşizma Hitler'i şaraki mezun yiyecekleri breve. O tek bir. Faşizm tek bir de encamıyla. Evi zamanı ki evreyal sosyalizm hep rojavede bu. Yani Sovyet'in de bu radikalizm bu dünavanda naf çapkıranda bu. Stalin ve Lenin Marx wana tabii bu kesin kortenu ve bu hizbe şoraş gerekti. Ama sarek navaji lepeş bu naviam mesut kart naviam ratmur olmuştu. Bir dozi avan siyaset avan. Mümkün. İca işler sıran kadar roja ve ama bu part yani Kurtçu Partiya Kartere Kurdistan ve şoraşı da Ravşaka Kabusta hayat ya şuma Avustralya'ya götürdü. Hem bu durda pesne Stalin nadim ama müdür da xwestiye ez bibêjim Stalin silah çawa ji bo perşemediyê şoreşe bikaran. Armanca min jî hebû. Rebazekî tepîçînê. û talî kete Rojavê de û hate got. Êdî hate pejran. Ama hat hes kirin. Û demê milletê me jî hema Wî zamanê li gora wextê xwe erê şerxurt bû, dest pê kiribû, işte bêjim hêdî gerê li Bakur û li başûr û derê dîtirê belav bûbûnê dî ketibûne xebatên xwe de deng dihatê dî deng dihat. Ya me ji me got bir silahê jî ev mesele çareser nabe. Belkî niha jî carna dilê me wisa tevdigerê belkî îro pêvajo tiştekî diye mixabe îro gerîla çeka xwe şewtan ji bo ku bi dervê aşîtiyê û bi rastî azadî bi dest xwe bigirê. Ew tiştê sembolîkî hat Rojavê de ne tevî pêvajo pir hatiye guhertin. Ne weke îro bû. Êvî hîn vî demê rihekî dî hebû, rihekî pir radikal pêş bû. Dibin bandora şoreşê de stran hatine çêkirin. Bêguman me got wela nef silahê bê dijmin nayê rê hêdî batê rê. Ez pirsekî dinê provokatîv bipirsim paşê jî te rehet berdim. Xêrekî dît. Stranek tê din hebû. Ka azadî çima nayê. Çîroka wî çêkir, çawa çêkir? Ka azadî ne mavê paşê gotu ku nêzîk bûtê. Dema Avstran erê dema Avstran mi got ez din wê demê Rusyayê bûm. Hekîm Sevkan wan em hevra me tiştekî wisa kete Rojava me de çêbû. Neyse êdî me bideng kir, me hinekî melodiyekê rê peyda kir, me dest pê kir. Werhasilê min jî Avstran di ciyekî got Cem Rêbera bû Avstran me got min jî got çima nayê. Mi dî piştî guhdar kir û şûn da xelas bû kewre vê dirê çima nayê, çima azadî nayê. Tu gazina ji azadiyê dike?
demek ki mice hakas bir nebir. Mego demek ki mice rast bir civar nekiriye. Rabu min am bugot azadi nezik bute. Hatta da bernameye giden bernameye gidip bari televizyonu da mazhar bername çetkir. Avstran bugot gofata azadi nezik giriyor. Beri ne bileyim ne hatta azadi nezik giriyor. Çok meşgul bak. Ambejin nezik bete, vate. Erkek bir sabız bastı. Yani henek hat sansür kirin bağırdıkım. Yani işte bu saat yaka şeydi bunu yani kemasik marajı rududa. Kek Seyid Han ez pirkê xweş bûm ji bo tevlîbûna te heqeten kêf bû ji bo min zewq bû me hem hunermenda xwe Turkan İpek Dilar bi bîranî niha di zindanê de ye kurê apê wê ji xwe tevlî bernama me bîye peyam nivîsandiye me ji li ser ekranê parve kir diya wê wefat kiriye bêriya çend mehan em jî ji malbata Beri bir dume seme harasa. Dume ya hani yani rewşekî dramatîk heye li holê ye em hêvî dikin ku demekî kin de serbest were berdan û bigêje hezkiriyên xwe normal bu göre ben belki bu gotna beri gor kanuni devleti gerek az tahtmana berdan bu haber verme evet ceza hadiye darazlandın eva ne haberdin gelek şu ana. Hediye yaka belki derdi tebin de berdin ha ama deyin Türkan dilare ne hadiye berdan. hevalekî dipirse dibêje îro roja Kobaniya Cîhanê ye temam heval me bernamekî taybet vê serê Rasta çêkir ji ber vê temam ez ji hunermendê xwe birê Seyidxan jî bipirsim roja cîhanê a Kobanî ji bo te tê çi manê azadiya Kobanî tu bi çend gotina baspîkî dilê hevalê me bila rehet bin ولی کوبانه چی دویژن خلق داوی یا آزادی بو کوبانه وینه که برپدر درخست پیش دیجوا بار از دیجی ظالمان کوبانه وجینه بو راستی وجینه بو گل قربانی هات نداین burada gel kahraman derketin peş fakirin feda favetin bin bombeyan yani فدكارية كبهم بابو كوباني بجينا كبهم بابو وسربو أس ويبر فداني بيروز بينم تاني كوباني دناك kurda da nama كوباني بوستران كوباني بو her tür bu duruşma bu cihani berav danava derveyi kurda da berav biro tehari kudreti bahsa كوباني ki herkes dedi ben كوباني dizanı lehemberi vahşete kamazın berfadana kebiham pakirin geli كوباني وشورشگرین وی ولا پاریزین وی شروانی بی از وانا و بیرتینم ای گوجیانا پاش دستانه و جحمو گازی میرا بدین داره شفای فازم صبرت فازم و جگلی کوبانی قهرمان اسلام و رزیفت بیشم و روجا آزادی کوبانی بزرگترین کوبانی پیروز بی لحمو گلی موت گلی کوبانی gelek spas dikim mala te ava em jî hêvî dikin ku Rojavayê Kurdistanê bi Rojavayê Kurdistanê re temamê Kurdistanê gav bi gav ber vê azadiyê ve biçe û bikeve bin garantiya navnetê wî am behevina ve çebi inşallah çê dibe rojekî din kek Seyidxan ez ji te rica dikim tu bibî mîvanê me hevalê me pir xweş te hez dikin heyranê te gelekin di nava civaka me de ez jî selam ûretê bi jwara ez jî ji xwe yek ji heyranê te me ez spas dikim tu her bijî ez dixwazim rojekî din em bahsa siyasetê bikin tabii ki siyaset an hunere siyaset jî huner jî çünkü ez fikrê te siyasî jî merak dikim rojekî din lê ay siyaset nana siyaset Tijan demu vakt reştara münasibi tecrübat ya siyasî jî geleke ya te hunerî jî geleke em divê em çawa çêk bikin mamoste tecrübeyê te ê pêncî salî divê bi şiklekî em derbasî nifşa nû bikin bi şiklekî divê ciwanên îro te nas bikin li te godar bikin şîretê te mühîm in ji bo ciwanên me ji bo zarokên me ji ber vê ne tenê stran ne tenê huner şîretên siyasî jî di nava tevgera di nava jiyanê de jî bi her awayî ê me jî kanalekî destê me de heye divê em vê firsendê bikarbînin çima nebe Tata xweş mala wa hûn her hebin spas dikim kîjan kelî kîjan roj û dem û çaq ser wext bin
اگر گوتنک به اگر رخنه یک نارین به اگر صحبتک به اگر پیامک شی به حاضرن اچه تسر ملی مم جیجره حاضرن جنفتار جی جبهدار جی yer me guhdar kin yek bir waslav dikim bu şebavan hoş bejim behediyen rojen he hoştur ez sabijim spas bu Galata ava. gel Hevan spas no hatri ve slav res. slav rej bu barjim ştar